Em ê bêne ser mesela karkeriya zarokan. Em gelek caran li vê derê behsa wê babetê dikin ji ber ku girîng e bi rastî. Zarok zarok e ne karker e, divê karkeriyê neke lê mixabin li Bakurê Kurdistanê û li gelek deverên din yên Kurdistanê jî ji ber feqîrî û hejariyê malbat neçar dimînin gelek caran zarokên xwe ji dibistanan derxînin bidine ber karekî ji bo alîkariya malbatê bikin. Lê ev girêdayî siyaseta hikûmet û rêveber û dewleta ye, divê nehêlin malbat bikîjin wê radeyê ku zarokê xwe ji dibistanan derxin û bişînin kar. Gelek zarok di dema kar de canê xwe ji dest didin. Rapora wê yekê ji aliyê Meclisa Ewlehî û Tenduristiya Kar, ISIG, ve hatiye belavkirin. 13 salan li xwe digire. Di nava 13 salan de Em dibînin 852 zarokan canê xwe ji dest dane, mirine di dema kar de li ser karê xwe. 730 hêwan kur in, ji ber ku kur ji keça bêtir di nava bazara kar de cî digirin. Hejmara wan zêdetir e, keç jî 122 keç in di nava 13 salan de zarok in evana. Kêmî 18 saliyê ne, canê xwe ji dest dane, 98 wan jî gotine penaber in, koçber in. Dibe ku bi taybetî jî xelkê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bin, ji ber ku di van salên dawiyê de herî zêde ew li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bi cî bûne. Temenê van zarokan çend bûye? Ev zarokên ku di nava 13 salan de canê xwe ji dest dane, 291 wan gelek jê herî zêde, yanî mirov dikare bêje hejmareke zêde, di navbera 5 û 14 saliyê de bûne, ango ê 5 salî jî hebûne heta 14 salî. 561 wan jî ji 15 û heta 17 saliyê bûne, ango piraniya hemû ev zarok kêmî 18 saliyê ne, temenê fermî yê ku mirov êdî piştî wî zarok nayê hesibandin 18 sal e. Cureyê bûyeran li ku derê ev mirin can ji destan çêbûye, di kîjan beşên kar, di kîjan sektoran de 52% em dibînin di çandiniyê de, ji ber ku gelek zarok di werzê havînê de bi taybetî li gel malbatên xwe diçin di nava zeviyan de kar dikin, çi li bajarên Tirkiyê bin çi jî li Bakurê Kurdistanê 52% wan di nava zeviyan de di karê çandiniyê de canê xwe ji dest dane, 13% jî di karê avahîsaziyê de. Piraniya kesên ku di avahîsaziyê de kar dikin li bajarê Tirkiyê jî li Bakurê Kurdistanê jî Kurd in û gelek zarokên kêmî 18 salî di nava wan de hene. 80% wan zarokan li cihên ku mirov dikare lê şevder bimîne, ango li otêl û motêl û deverên bi wî awahî canê xwe ji dest dane. 70% wan di karê metalê de kar dikirin, li wê derê canê xwe ji dest dane. 3% ji wan jî li kargeh û deverên xorakê kar dikirin û li wê derê canê xwe ji dest dane ku hejmareke bi rastî gelekî zêde ye. Belê xwendekarên ku kar dikin û di dema karkirinê de canê xwe ji dest dane, ango tund û tûjî li hemberî wan hatiye kirin, bi rengekî ji rengan canê xwe ji dest dane. Dema pirs ji wan hatiye kirin ka hûn heftiyê çend demjimêran kar dikin yan çend rojan kar dikin, 58.1% wan gotiye hem xwendekar in hem jî kar dikin, gotiye her roj kar dikin, yanî neçar in rojane weke xwendekar jî biçin kar bikin. 70.9% wa jî gotiye em 12 demjimêran rojane neçar in ku kar bikin. Kontrol û çavdêriya li cihê kar bi çi awahî ye? Ev yek jî di rapirsiyê de ji wan zarok û gêncan hatiye kirin. 90.5% wan gotiye herî kêm ew carekê di dema kar de rastî bûyereke nexwestî ya tund û tûjiyê. hatiye yan jî bûyerek bi serê wî de hatiye, qeza û belayek bi serê wan de hatiye. 89.9ê wan gotiye di dema wan qeza û belayan de, di dema wan bûyeran de kesî ew nebirine nexweşxaneyan jî. Kontrol û çavdêrî heye yan na? Yek ji wan pirsaye, 88.9an gotine kontrol nîne, tu çavdêrî di dema karê wan de nîne, 91.4a jî gotiye karê din jî bi me dikin. Ango karê ku ne karê wa ye jî ev ew gênc in ku di beşa amadeyiyê de ne, zarok in, diçin li kargehên ku Xwedê giravî li wan fêr dibin, bi awayekî pratîkî fêrî kar dibin, li wan dera kar dikin, berhemê wa jî tê firotin ango ew dever qezencê jî ji berheman dike lê zaroka jî bi vî awahî bi kar tînin û didine karkirin. 89.6ê wan jî êdî di perwerdeyê de nemane ango nema wê perwerdeyê dibînin. Rewşa derûnî ya van zarokan bi çi awahî ye? 97.8ê wan gotiye li wî cihî sifkatî û heqaretê li me dikin. 96.8ê wan jî gotiye di dema wan karan de lêdan jî li me tê kirin, me lêdan jî xwariye. Ango rewşeke bi rastî Karesatbar e ji boy hikûmeta Tirkiye û ji boy wan dam û dezgehên ku karê wan, berpirsyariya wan çavdêriya van dibistana ye.